Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em ê îro behsa ew kesê ku di meha Remezanê de ku a nexweş bin yan jî ew kesê ku gelekî yextiyar in. Eceba rojiya vanaya çawan a? Lazim e ku rojî bigirin an lazim nake? Gereke çi bidin, kefaretê bidin an nedin? Em ê behsa vana bikin. Însanê ku î nexweş, nexweşiya wî wilo gelekî şîddetlî bê ku nikaribê rojî bigirê, bi sebebê wilo ku eger rojî bigirê bibê sebebê kuştina wî yan jî bibê sebebê ku azanna xwe winda bikê yan jî bibê sebebê ku nexweşiya wî gelekî dereng bikevê, zû baş nebê, eger î wilo nexweş bê, wî çaxî ew insan karê rojî bixwê. Karî rojî bixwê, pişt ra, piştî Remezanê, meha Remezanê di wextekî musaîd de geleka wê nayê wan rojê ku negirtî qeza bikê. Ema ew kesê ku wilo î nexweş a, nexweşiya wî dewam liya. Yanî artıq her wextê ew însanî nexweş a, piştî Remezanê ji eynî ew nexweşiya wî dewam dike, wî çaxî ew kesê ku dewam li î nexweş bê, wî çaxî piştî Remezanê gereke ew însan çi bike, zaten nikarî rojiya xwe qeza bike, î her wextî nexweş a, Lazim e ku ew însan fîdyeyê bidê. Ji bo her rojekî lazim e ku mudekî bidê. Mudek beriya niha ji me behsê kiribû, ew e ku însanekî wilo î ne dirêj û ne kurt destê xwe li nav dexlê bidê, tişta ku li wî cihî ka tê xwarin çi ye wê nayê miho bidê, yanî genelê wê nayê dexl tê xwaran. Însan nên dixwin, ew jî ji dexilê çêdibe. Kurme xwe ê li nav dexilê dê ji bo her rojekî gelek yekî bide. Yanî evna jî nêzîkî 600 gramî dike. Însanê ku î yextiyar bê, gelekî yextiyar a, wî çaxî ew însanê ku î yextiyar e ku nikaribe rojî bigire, çimkî dînê îslamiyetê Meşeqet dînê îslamiyetê de nîna. Barê ku însan nikaribe pê Xweda Ezze we Celle wî barî li însana nake. Ji bo newlo di rojê de jî bi vî şiklî ye. Însanê ku gelekî yextiyar bin Xweda Ezze we Celle yanî rojî li ser wana ferz nake. Yanî eger negirin jî şûna wê nayê ku di rûma wa hebe kefareta wê nayê bidin, fîdyeyê bidin. Wî çaxî ewna besî wana ya. Ew ê çawa çêbikin? Ewna jî serê her rojekî dîsa ê mudekî kefaret ê bidin. Weke însanê ku me gotî nexweşiya we dewamlî, çawa ku me got ji bo her rojekî lazim bû ku mudekî bidê, evna jî bû şikliya. Ji bo her rojekî însanê ku gelekî yextiyar bê ku nikaribe rojî bigirê, Geleke mudekî bidê, me got ew najî 600 gram a. A însanê ku bixwazî karî pera jî bidê. Li gorî Îmamê Henîfî pere çêdibin. Pere qedr û qîmetê wan a bêhtir e jî. Çêtir îhtiyaciyê însana pêk jî tên. Însanek bixwazî bê ez ê pera dim. Bila bêjî ez îmamê mezhebê Henîfî ez teqlîd dikim. Wexta ku ew teqlîd kir wî çaxî ji bo her rojekî li gorî ku îsal Diyanet İşleri Başkanlığı açıklama kirî 28 milyona divî bêkarî bidî û divî bêjî ji bo her rojekî kurmek dexil destê xwe hard kabînê cem hevdu ku destê xwe li nav dexilê dê karî bidê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn.